Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan Sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî. Yan em bijîn çend kesan e bo yekê li vêrê giftugoyek bête kirin çi ew giftugoye ya girêdayî bî projê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî ev rû kem rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz, mamosta Mesûd Arif sînemakar Anehiya Xwedî. Babetê me yê ev rûke dê li ser wê çendê bîtin ka fîstevala nêvdewletî ya filma li bajêrê Dihûkê ev e berev dîmahêkê ve çît kar û û filmên vê fîstevalê çawa bi rê ve diçin, rojanên vê fîstevalê çawa bi rê ve diçin, çi di vê fîstevalê de Bo xelkî tête nimayîşkirin, xelkê biyanî çawa pişikdar e di vê fîstevalê de. Hejmareka diya pisyarên wekî van e ya xwedê me yên amade kirîn dê ji mamostayê hêne kirin. Hînên hêja û xoştivî jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebî digihîte mamostay. Mamosta destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû ke bo êvarê bi badînan. Gelek spas êvara we jî baş be. Zor zor spas. Mamosta Kerem li wê çendê dest pê bikîn em bêjîn vîstevala sêyemîn vîstevala filma ya nîvdewletî li bajêrê Dihûkê çimku em bêjîn subahî roja dîmayê ye û roja xatirxwastinê ye. Ev roje çawa bi rê ve çûyne ku heta vê gavê? Bêguman tanûke wekû cejneka gelek geleka xweş bi rê ve çû ku ev rûke em di heftemîn roja sêyemîn filme Fîstevala Dihok ya Nêvdewletî de amade bûbûy ku di vê de mêvanên me yên biyanî bi rewşeka geleka bi çavekê berz berû xwe de ew barûdoxê ku em şiyayne fîstevalekê tê de encam bideyne ve ku ev fîstevale ji hemî rêyên xwe ve yên menewî ji hemî rêyên xwe ve yê ku ev barûdoxê zehmetê em tê de diborîne ve çi ji layê şerî ve çi ji layê van qeyranên darayî û qeyranên siyasî ve Bûne cihê wê çendê ku rêz li stafê fîstevalê bête girtin, rêz li sînemakarên kurd bête girtin ku bi spasî ve em bêjîn piraniya wan sînemakarên hejî û hêja xwe dayne digel vê fîstevalê, çi menewiyên bîtin, çi bi hizora wan bîtin, çi bi eflamêt wan bîte ve ku eger ez bi kurtî bêjime ve bi rastî roja yekê bi min bi xwe wexta da em kevîne di karî de min fêsbûka xwe vekire ve kiçeka sînemakar ku li Emrîka dixînîtin, ew ê nameyeka geleka ciwan nivîsabû. Di wê nameyê de hêzeka dî dida me ku wexta behsa wesfa fîstevalê dikire ve wekî zarokekî got ez dê xwe xemlînim û dibîte saet çarî spêda me Emrîka ez dê çaverê bim şeşî êvara me ya Kurdistanê ka çawa ev fîstevala dê te gêrran ez hêvîdar im hîn bêjine Ewropîya bila li me biborin hêşta cadêt me dixwarin hêşta trafîkêt me dixirabin bila her tiştekî li me biborin. Ev e renc û xebata wê dîroka dirêj a ji em bêjin şehîd û xwîna gelê me ye. Ev rûke zehmeta pêşmergên me ye yên ku sengerî lê em bişiyeyîn di rojeka hosa de em jî pazîfa xwe rabîne ve û wê diyariya biçîk pêşkêşî wan mêvana bikeyîn. Bi rastî hemî roj bo me hosa derbas bûn ku renge dilê me di ev rûke de hem yê şad e û hem em yê xatirxwastinê sêyemî filme Vîsteval dikeyin ku sibahî du mahêk roj e. Lê spas bo Xwedê, spas bo her kesekê bûye harîkar di vê fîstevalê de, spas bo stafê fîstevalê ku şiyayîne tanûke bêyî ku çi arîşeyeke hosa hebîte ve yan kêmasiyek bihête diyarkirin. Rojanên fîstevalê vî awayî derbas bûyne ve ez bawer im heta nêzîkî 120 û tiştek filma hatine nîşandan, yê mayîn ku dê bine 137 sibahî de êne timamkirin û dê fîsteval sibahî bi dimahêkê em xatira xwe şêku dixwazîn. Zor can. Kak Mesûd, li ser û çavê te jî diyar bû yanî ev fîstevale wekû cejnekî û cejneka ku mirov li hîviyê û mirovî nevêtin biçît. Wisa li cenabê te diyar bû peyvên te jî de ev peyve hat. Tu dibînî heker mirov bi vî dilê hosayê wekî yê te ku te divêtin ev cejne bêtin û ez ê li hîviyê û dê kar kem. Hemî dost û biraderên ku di vê fîstevalê de kar kirî, Hem ya wekî te kar kir, hem ya bi vî dilî ve wergirt. Em ê çi bêjîne xelkî? Em ê çi bêjîne cîhana sînemayê? Em ê çi bêjîne wa sînemakara ewên taybet ewên biyanî, ewên ku em bû diyar keyn, biborin cada me ya xare, trafîkê şûl nekir, destî were, av nehat, heta dîmayê. Em ê çi bêjîne wî heker bi vî dilê cejnane em pêşwaziyê lê bikin? Bêguman diyar e wekû ronahiya hemî dinyayê ser wê çendê ye ku ev rûkê em bi taybet fokus û wekî ji ronahiyê bixîne ser wî layanê ku em di şerekî de dijî hêzên tariyê, dijî hêzên terorê, dijî DAIŞ'a em yê vî şerî encam deyne ve. Hemû dinya li ser wê çendê rêkeftiye ku tenê çek têra vî şerî nakete ve. Pêtiviye şerê me şerekê kulturî bî, şerekê roşenbîrî bî, şerekê hunerî bîtin. Ber wê jî mastirîn bersivdan Bo ev rê em tê de dijîn, me got sereray wan qeyrana ku ev e di kêlîkeka dî de, di lehzayeka dîtir de ev e biçîktirîn diyarî em deyne zarokên me yên paşerojê ku rojek bêt nebêjin dîroka me ya vala bûye tenê wekû dîroka xwe me xwe dubare kiriye ve em tenê sengera de bûyne me şer kiriye û xelkek hatiye ser me û viya me dagîr kete ve. Ev e dibîte bîranîn û diyariyeka biçîk ku em bideyne wan ew hêz bi wana dirust bibîte ve ku belê Ev rûke gelek nehametiyê tên, gelek qeyranê tên, layekî miletê me yê beref Ewropa ve çîtin yan çendîn kes beref aware bûnê ve çin. Me çendîn gencê me ev rûke pêşmerge û yê sengerê di şerî de çendîn kes me heye renge du heyve sê heyve ratib û mûçe wernegirtbît. Bes dîsa jî bersivdana me ew e ku divêtin jiyan neyête rawestandin. Eger em ber xwe deyne dîroka miletan, Bo nimûne Rûsya wexta dikevte di şerra de, Almanya wexta dikevte şerra de piştî ji van şerra derkevin. Jiyan hera berdewam e. Jiyana berdewam bûye, ne mektebexane hatîne rawestandin, dîsa jî sereray wan şerra de her welatekê ji van nêzîkî sedeha, 500, 600 şehîd dayne, tinê ew şehîd bûne yê di kamîre ser milê wa, tinê ew şehîd bûne yê di ku belgekirina wî şerî wê jiyanê belge kiriye ve bo cîlekî yan bo bereyekê dîf dîf xwe bi xwe da. Ev rûke Xoşbextane senterê Duhokê ne merkezê şerî ye, ne sengerê şerî ye. Jiyaneka bi wê rengê ye ku divêtin mamostayê zankoyê rolê xwe bibînte be, divêt pizîşk, doxtor rolê xwe bibînte be, divêtin endazyar karê xwe rabibîte be. Em jî wekû sînemakar divê bi karê xwe rabîne be. Çunke di riyekî de bi rastî ez hez kem behsa vê xalê bikeme be. Gelek cara biradera digot hindek biradera ser Facebookê digotî ev e tiştekê zêde ye û ev rikena roja hingê ye. Ev e pisyar bû belê. Belê. Gelek bêjin ev rika roja hindê nîne em şênî rabîn vîsta vala bikeyn û filman nîşan bideyn û heta dîma yanî em ê cengekê de û bila em rawestîn ka dê ev e me gehîn tekîlê. Belê. Me min du bersiv bo teyn ya min du xale teyn. Bersiva yekê ku ya min bi xwe bi xwe ye min li gelek ciha gotî ez dê memnûnî wan bime ke ew rê yeka dî nîşa me biden yan rê çareka dî bi me bîn nebe bila bêjine me temam em çi bikeyn em vî stevalê nagerîn em biçîn çi bikeyn. Bila wezîfeka dî bêjin bes em hest bi xwe bikeyne ve ku me. Tu nabînî me par guhê xwe dawa mamosta yanî me negera li ber bû ku par bête geran ev vîstevala sêyê nehate geran. Renge, renge heger ev sale jî nehatiba kirin êdî viya van me behsê vîstevala Duhokê nekiriba. Ev e di di riyekî de di layekî de ku ew biraderê we dibêjine ve min rêza hey bi wan e bes bila bên eger karekê ji vê baştir me wan zanî û em şên pêk ve bikeyn em diçîn wê encam deyne ve. Di riyekê dî de Dît gel hindek hevala bi sehbeta hate kirin bi rastî bersiva wa ye ne bersiva min e bes ez hez kemê jî bo bîne ra bijim. Min evê jî ez wisa tox keme ve rêk gotî eve gotina DAIŞ'a ye. Min jî gotê çawa gotina DAIŞ'a ye? Di riyekê aqilmendane de rast e. DAIŞ hatiye bo çi şerî kir? DAIŞ'î hatî jiyana te birawestînî. DAIŞ'î hatî ku tu hunerî nekey ku dijî hunerî ye. DAIŞ'î hatî tu sînemayê nekey dijî sînema ye. DAIŞ'î hatî her azadiyeka te ya kesokî yan ya mejî yan ya pêşkeftina civakî hebîtin ew hemî tişta qedexe diketin. Hêlekê bû dan te ve dibêjî te bivê te nevê divê tu wekî me terorista bijî li ser wan hizr û şopên xwe yên kevnar û yên dijî mirovatiyê. Ji ber wê jî de em dijîn em hîvîdar în. Em tenê bila revza tişta nekeyn. Bila me alternatîf hebît. Bila me dîwê diwê hebîtin. Ya ji hemiyê jî girîngtir ev îstavale ser hesaba kesê nehatiye kirin. Ev îstavale ser cuhdê komeka biraderê hatiye kirin eve şeş heyve, heft heyve hemî xwebexşaneyê kar dikene ve. Ne me mûçê kesekê jê wergirtiye vîsteval pê encam daye. Ne me qîtê kesekê jê wergirtiye me vîsteval pê encam daye. Ne me parê çekê pêşmergeyî ragirtiye me îna vîsteval pê encam daye. Biçîktirîn pare ev vîstevala hatiye encamdan. Tanûke jî di riyê wê yê madî de gelek lana harîkariya kirî ku meselen cihit bo me vekirî, nanê daye me û mêvanit me ku rojanê de pê bi rê veçin bar bike hêşta me filsek nedaye wan lana. Yek ji wana mesela otêla jiyan e. Yek ji wana mesele otêl û motêla mazî ye. Yek ji wana Elî Etrîşî ku kompanya seyareya hey du menşe ew sê çar saet xwe kirine di xizmeta vîstevalê de ve çendîn roj e ji Hevlêrê bo Duhokê û ji nav Duhokê de bên û biçin. Ev ê hemî bareke ji me vebûye ve. Ev car bi rastî jî em spasiya parêzgeha Duhokê dikin ku parêzgeha Duhokê xwe li vî babetê kiriye xwedan ku beşekê parê xwe yê gelekê kêm. Em bêjin yanî bo fîstîvalê hatiye terxankirin ku fîstîval pê bête encamdan û ez bawer im di roja vekirina fîstîvalê de bi amadebûna serokê hikûmetê, bi amadebûna parêzgehê Duhokê, bi amadebûna wezîrê roşenbîrî û bi hezar nêzîkî 1000 kesek hat wê holê de amade bibûn. Ez bawer im ev xwe bi xwe bîte palderekê em bêjin yê menewî şerê me da ku heger Daişek vê pê bihesiyet dê çend manewiyat tu yê nexwarê bîj ba şerî gel kê dikem ev millete di van zorofa de rabî va fîstîvala jî diyar Zor cana. Mamosta bes em dî çawa bû evên cenabê te dibêjîtin rast in. Bes em dî çawa bû xelkekî diyar keyn ku ev rû me qeyrana em bêjîn darayî heye, me pare nîne, me mûçe nîne, proje hatine rawestandin, kargeh hatine rawestandin, meşrû heta dîmayê em ê radbîn fîstîvalê dikîn ez gel te me yanî tu dizanî ku tu ê nav de çunku tu dijî filanî harîkariya kirî rastî cihê dilnexweşiye jî ku mirov welê bêt hikûmetek welê bêtin ku hûn nebît xelkek harî biket ev jî cihê biçek nexweş bes her wan dem de cihê xoşhaliyê jî wextê xelk bîştin madem hikûmeta min kevte vê qeyranê de ez ê destê xwe harî kem û destê xwe bo dirêj kem bes em dê çawa bû xelkekê diyar keyn ku min pare ji hikûmetê wernegirtiye min mûçê kesê jê wernegirtiye min parê çek kirînê wernegirtiye min nehêla berûkên cepheyê siz bibin belku ez piştevanim û harîkarim ku ev berûke pitir pişidiyên ez ê nameyekê deme dijminî ku ez eve me te ez neşkandî me û heta dîmayê ez her dê xwe ragirim û dê xwe ser pêt xwe girim em çawa bû xelkî diyar keyn Ev diyarkirin ev ye wextan fîstîvalê encam Têra heye? Têra heye eger hata ew xelkî amade bîtin ku xwe bide te wê bersivê eger hata ew xelk bête nav naveroka fîstîvalê de eger ne hindî em bêjîn وەکو چاوە وەکو wê meseleyê ku îsrara xelkekî ser wê çendê bîte ve ku nexêr min got bêşte me nexêr ev xirabe ez dibêjim kerem kî alternatîfî bide min. Tiştekî baştir ta bikin. Belê ew tiştê baştirê te vê çiye projê te çiye. Em çîn dara biçînîn heger te dît baştir e tu qenaetê bimşike ser çava em diçîn wekê. Em çîn sinaetekê pêş bixîn ser çava da biçîn kerem ke. Em çîne berûkên şerî bibîne xwe bexş û tifengê rak belê aya ez vê pisyarê dikim di dîroka milletan de. Wexta destpêkê ev tişte derketin hemî gava cihê vê pisyarê bûye. Em ji bîr nekeyne ve sînema hunerê heftê emrê we sal û tiştek sal e. Dinya hemî dagîr kirte kireve. Hemî hunerên dî emrê we gelek mastir û dirêjtir e. Başe pisyar vêrê ew e. Wextê destpêkê de sînema derketî. Xelkekî negotin ev e çi ye, xelkekî negotî ev e tiştekê zêde ye, xelkekî negotî ev e ne ne pêtiviye di jiyana me de. Belê ji Charlie Chaplinî û her du bira Lumièrên Fransî dest pê bike ku sînema iktişaf kirî heta evrikê hatî nexêr milletê teyn xwe pê roşenbîr dikin milletê teyn bi xwe kiriye sazî milletê teyn kiriye masterîn sinaet û pareyekê gelekê baş werdigirî te ve ev e hemî xalin em behsa wan nakeyne ve tenê em bêjîn ev rûke fîstîvala me bi wê çendê bû ku em bêjîn nexêr em milletekîn rûberûyê hemî tişta bibîne ve dîsa mafê me ye divêtin em xwe ragirin û em jiyanê berdewam bikin. Zor can. Mamosta peyvên te gelek cihê xwe dane lê em dava peywendiya wergirîn. Kak Hesen êvar baş. Kak Hesen heker fermûy. Kak Hesen kerem ke. Baş, em dê babê argeşî wergirîn. Babê argeşî êvar baş. Êvar baş, kekî Bilbilîn çanim baş im. Memnûnê te me zor zor spas. Kerem ke babê argeşî. Xêratina mêvanê te dikem. Zor zor spas. Û destxweşiyê pîşeyawî dikem. Memnûnê te me. Bi rastî jî ku bêjin sînema nasandina gela û welatan e. Belê. Li her awayekî hebîtin eva sînema karê tenê şiyayne ked û zehmetekî ji bo vî miletî me zêxin bi rêya sînemayê evî welatê henê pêş bixin yan jî dîrok û keltûra vî welatî nîşa hinek dewletê dî bide. Lê ez pisyarekî ji arasteyê evî biraderê henê bikem vî sînemakarê henê bikem biborin boçî yanî tenê wextê salê carekê yan sê sala carekê behsê sînemakarekê dihête kirin dê ser televîzyonê dê diyar bîtin. Yani em hest hebûna berhemê wana nakin. Yani egerê vê çendanê çi ne? Yani tenê ragihandinê de an jî ser laperê rojnameyekê govarekê te dît behsê sînemakarekê hate kirin yan jî berhemê wa. Yani wekî ez dikeve xelkê Şîladizê yani hest karê wana nakim. Yani bînim karê wa karekê pîroz e. Lê boçî xuya nabît nav xelkekê de ev berhemê henê rolê van eydanê yan jî hebûna evî sînemakarê Kurd yê me. Zor Ez destxweşî li we dikem û serkeftî bin karê xwe de. Memnûnê te me babê Argeşî zor zor spas. Kak Idrîs êvar baş. Kak Idrîs kerem ke. Alo baş. Serserê min kerem ke. Belê xeretê me vayên te jî dikin. Zor zor spas. Belê wala min du pisyar kiş mamosta heyn. Serçavê. Ya yekê aya rolê ragihandinê berî festîvalê bû çi bi şêweyekê berfireh nebû ku xelkekî wek bi şêweyekî giştî agadar bibîtin û layanê peywendar yanî wê rojê guhê min li bernamekî bû yanî nînerê geşt û guzarê gotî me em agadar nekîne ku dê ev festîvalê te kirin aya wextê ev endamê 40 dewleta û ev hemî koma ya mêvana û xelkê biyanî hatiye Duhokê dorê 2000 kesa behs lê kirî. Herî ev wextê daireka wekî geşt û guzarê pê neyê agadarkirin ev wana bene cihê yê teke bijîn yê keltûrî yê Belê belê. Boçî ev rolê ragihandinê yê lawaz bû qenaeta min divê ya duyê Seyda min divê dibêjim layê sînemayî yê Kurdistanî nike peyama wan ew e ku nama neteweyî ya mezlûmiyeta miletê Kurd gihînte xelkekî an jî destkeftê madî ne yanî ev ev neferê nike sînemakarê me merema wan a reîsî gihandina nama neteweyî ya miletê Kurd e ku ev zulm û sitema serê me hatî yan jî destkeftê yê madî û menewî ne ji layê wan sînemakara. Memnûnî cenabê te me zor zor spas. Mamosta. Babê Argeşî pisyara wî ew e barê me cihê xwe jî de bîştin em hest bi hebûna berhemên sînemakara nakin. Rast e me bi nav hene û belkû gelek ciha jî navê wana dihête gotin û yan em jîn dîdarên rojnamevanî dê gel hêne kirin. Bes em hest pê nakin. Yanî li vêrê pisyar ew e boçî berhem tinê di roja sînemayê de dihête nimayîşkirin bû wa amadebûyên sînemayê. Boçî berî nûkeve pisyareka dîr bû em jî daş cenabê te keyin. Belê. Boçî bo şaşên ragihandinê TVya nînin. Belê. İlla eve bêtin êk bêtin em bêjîn kirît. Dê çi çêbît heker ew berheme bo xelkekî bi giştî bête ragihandin û li ser şaşên TVya piştî li sînemayê tête nimayîşkirin bo xelkekê bête nîşandan. Sed der sed ev hîn bêjin ev e piştevaniyeke geleka mezin e bo sînemakaran. Ev e xewna sînemakaran e jî wexta karekî diket ji bo çi diketin ku da xelk bibîn te ve vî karî. Welê ev e proseseke nakefte ser sînemakarî bi xwe bi xwe. Kêşeya me ev ye wexta heval û birader me bînin em televizyona da yan cerîda da derkevîn yanî em filma çêkeyn û em festîvala çêkeyn û em xelkekî komkeyn û em biyaniya qanekeyn û em hemî tişta bîne vêrê û çîne pêngava duwê ku em dîsa gunehbar bibîn ku film me naçine ser şaşa û naderkevin. Li wêrê da ew guneh name ye. Ew guneh bêjnê xelkekê muxtas e ku biêtin wê bazarê wergirtina filmî çi madî bî çi menewî bîtin çi bi hiqûq bîtin em heta nûke gelek cara em ji tiştekî tirsiyayne wexta tu filmê xwe de lanekê yan televizyonekê tu bêjî ez hêvîdarêm pêgiriyê pê bike êk car vî filmî lê bide. Min rêza heye gelek cara gelek televizyona te berhemekê davê berhem yê mal defa piştî salekê keyfa xwe dîsa yê lê daeve bê beramber me yê daevê. Evel vêrê vê bazarek hebîtin çi bo festîvalê bîtin çi dervey festîvalê bîtin. Ew bazar nava festîvala da dibêjinê marketing. Ev marketingke beşekê taybet e di televizyonên dinyayê yê Ewropî dên mesela bo nimûne yê Erebî dên yê Asyawî dên dên berê xwe dene astê festîvala te. Filmên te yên Kurdî bo te bo te giring e ku tu a filme firoşiya wan e. Nav bajêrê te welatê te de divêtin hindek kes hebin wê marketingê tê bigehin. Hem filmê Kurdî hem filmê biyanî. Bikirîtin û bînîtin bêjît ev e mesela me televizyona ez televizyona xwe weşîn me ve yan min holeka sînemayê heye ez hola xwe sînemayê biweşînim. Heta nûke me tinê mazî mol plasiya çê bû ev e ku qaeyeke her qaeyekê 100 mirov 110 mirov cihî tê de digirne ve. Da ev kê ye guneha min nîne dabît ev kabirakê Ereb yan kabirakê Tirk çikê ez ne tacirim. Ez neşêm siyaseta sînema Kurdî bû eqliyeta wê rê dar rejme ve dibêtin ew bîr wê çend bikete ve bêjît nexêr ez qebî nakem sînema min kar biket filmê Erebî û yê Tirkî û yê nizanim Emerîkî bête nîşandan. Eger ne bo du sal dî bo du sal dî planê kêm heftiyane tu filma lê bideyt xilalî van 10-15 salê çûyî de te filmê Kurdiyê te çi ji başûrê Kurdistanê çi ji bakurê Kurdistanê çi ji Rojhelat û belge ser wê çendê ev e sê sal e. Duhok International Film Festivala tête kirin. Filmêt Kurdiyê bo me tên. Beşê dirêjê têt, beşê kurtê têt, beşê dîkomentê têt. Evê prosesê em jî tê de yanî xedre li me jî dibîte ve. Ma em jî hez keyn eger em filmekî çêkeyn bête firotin cihekî de eleleqel em bişeyn hem jiyana xwe pê jiyana xwe pê îdare keyne ve hem bîte pêngaveka manewî ku em em karekê dî pê encam bidin. Bes bibore ez vê dibêjim Siyasetên televîzyonên me hemî pê tawanbar in. Ew kesên ku mola çêdikene ve û sînema tê de pê tawanbar in. Û ya dî dewlemendê me min gelek carayê gotî. Me dewlemendê neteweyî nîne. Dewlemendê me hemîşe parê wî û hizra wî ya di xê de û ya di avê de û ya di bilokî de û ya di qumaşî de qet hizir nake dibê sînemayekê çêke. Sînema jî ne şi'rek e, ne tabloyek e tu dê an ser wereqê nivîsî an dê rengekî ser tabloyekê çêkeye ve karekê ferdî tu dikê. Sînema hunerê dewlemenda ye. Sînema wate pare. Sînema wextê tu biraderekî ji Îranê tînî û yekê ji Tirkî tînî û yekê ji Ewropa tînî û rojane tu çiye ser wî cihê ku tu tasvîrê dikey te xwarin pê divêt, te hatin û çûn pê divêt, te teknîkeka baş pê divêt, te ronahiyeka baş pê divêt da tu bişê sînemayê encam bidey. Bes mamosta eve tu nabînî eve ergê hewe ye. Boçî hîn neşiyane eva ku cenabê te dibêjî digel te me rast e. Boçî hîn neşiyane evê peyamê bigehîne dewlemendî ku biştî were eve jî bazirganî ye. Were holeka hosa çêke, were piştevaniya vî filmî bike dê Berhemê te hû lê te û dê em bijîn ev reklame bû te hêtin. Bo çî hîn neşiyane vî çendê bikin? Yan jî eqdê te hew em bijîn giran in wextê dema kompaniyekê gelek cara dihête gotin dibîştin wextê hemî tişta li ser êk hesêb dikitin bîte bihayekê mezin kompaniya jî neşêtin milê xwe di ber vî tiştî re bet yan bazirgan yan em bijîn dewlemend in. Xwezî xwezî min êk dewlemend yan êk bazirgan yan êk kompaniya tu jê dibînî. Min dît ba bêt eslan behsa vî mewzûî bike te ve. Kek Bilbil, ez tehediya vî mewzûî dikem ku eger hat û carekê dewlemendê me gihişt bite wî astî yê te heyn, tek tek biraderê te heyn wa ku cuhdê xwe yê şexsî dike nebe. Ez bo mînak bêjim ev e bo cara duê ye yekê wekî Mihemed Mihsinî ku pêşmergeyek bû yê dehma filma dike te ve. Çi wekû Nêrgêz Bişkivîn ku sala 2006 hate encamdan, çi nûke xwe ber projeyekê rabiriye ve ku li ser şerê DAIŞ yê di projeyekî de kar dike digel grûpeka hevala. Bes tenê ev mirove têra nake. Ew kompanyayên zexm em jê dijîne ve. Ew kompanyayên karê sînemayê bike. Min eve got. Min şiya ya ez pê çê bim ez di wê kem. Ya min pê çê bûy min eve kir. Ema tiştê dîtir wekî wê ye tu bêyî tu televîzyonekê tesîs key û tu bêjî xanî jî ji te û şaşe jî ji te û îxrac jî ji te û teqdîm jî ji te û gazinde jî ya ka tu bê tu bersivê bideyî û tu îstîlamatê jî tu mirovekî. Tu dê karekî key, nûke tu li vê rê rîniştî. Erê rast e eger em bijîn xarê xelelek çêbît tu pê sebeb î yan ez pê sebeb im. Em vê dibêjîn ev e ku ev e ne karê me ye, ev e karê dewlemenda ye. Bes eger hatin me îhtîramatî bawer bike hindek nahiya de ereb û tirk geleş me çêtir in bo vî tiştî. Sermayedarê wa hizreka netewatîtir dikete. Lewma sînema li va va welata gelek evrûke pêş keftiye. Nimûne em bijîn Tirk ev e cîranê me. Yan gelek bajêrên erebî gelek welatên erebî. Boçî miselselê tu pêş keftin. Boçî miselselê tirka şaşeyên dagîr kirîn heqîqet. Kirina ne tenê şaşeyên me şaşên hemî xelîcî wetan erebî bigirî te ve. Çimkî eqliyeteka tîcarî li pişt bû. Eger ne. Salê li hîviyê heta filan helqe derkevî ciz'ê 70 û heta. Bêguman û bawer bike ev prosesa we ya çend saleka ye ha. Belkî ya sê heta çar pênc sala ye ne zêdetir e. Bes çi ye darêştineka eqlane li pişt vê meseleyê hebû şiyan vê dagîrkirinê bikene ve ku ez bibore dibêjim dagîrkirin çimkî bo bo min bo bo welatê min ew tiştekî xweş nîne. Ez hez dikem tiştê xwe yê kurdî ku çîrokên min ji çîrokên we kêmtir nînin. Babetê ku em vê azirî nebe ne ne kêmtir ji wa babet ew azirî nebe. Lê di vê rê de ev e mesele. Yanî heta nûke me çend dewlemen hebûye hizra netewayetî kiriye be. Me çend dewlemen hebûye bêjîtin ez dê rabim holeka sînemayê çêkem bi xwe bi xwe hema her filmê min viya ez dê lê dem bê beramber bila xelk bê sehketê yanî dê çi pare lê çîtin. Aya fizre heye heger hat û ew jî ser me bît ê birak ez çi bikem çi nekim ez hola ava kem. Ez îdara siyaseta sînemayê bikem, ez filma çêkem, ez ekteriyê bikem, ez derhênanê bikem, ez xelkî qan ekem bêne vêrê, ez fîstevalê çêkem, ez kîşkê bikem, kîşkê nekem. Ez hez dikem çunke bawer bike heta nûke gelek xelk gelek wisa bi sanahî berê xwe dide sînemayê. Tu dizanî sînema sêyemîn zehmettirîn kar e dinyayê de? Tu dizanî piştî ew mirovên çin rejiyê di bin ewa de tîne derê û heyvane me gulê dibî ka çend kes Bi xaza wan re jî hat mirin. Piştî wa evêd ku çine pişta belema û sefîna da û çin masiya û nizanim çi digirin, karê duê bi zehmet e. Karê siyê bi zehmet karê sînema ye. Hem karekê fikrî ye hem karekê ezelî ye. Ber wê jî da bo proseseka saxlem em neşên îtîhama sînema kare bikeyn berawird gel wê çendê. Di van sala da tu. Wek hevalek, wek biraderek, wek miqedimê vî bernamî, bernameyê te çend kes sînemakar gulê bûyne ku xelatat wergirtîn ser astê cîhanî û ser astê Ewropa û ser astê Asya. Wate sînemakarên me, mejiyê mirovê me yê Kurdê sînemakar gelek ciwan yê birêveçît, gelek ciwan yê werdigirît, welê mejiyê sermayedar û xelkê me ku ku guneh bi wan dikevît, pêtiviye sermayedarit me bên, ev ja çi hikûmet bît, çi mirovên dewlemend bin, bêt ew xwe li vê çendê bikene xudan. Zor can. Ki em jî memnûn în ku ew piştevaniya me dike. Pirsiyarên heyî û biradera jî gelekên kîn lê dem kak Ebdulayê wergîn ji mêj e serê lê. Kak Ebdulayê var baş. Elo êvar baş, çawan baş in? Serçavên min zor spas kerem ke kak Ebdullah. Belê, ez xiratina mêvanê te dikim û dest xweş bernameyê te dikim. Memnûnê te me kerem ke. Belê, min zêre du sê pirsiyarek hene. Kerem ke. Belê, pirsiyara min yekê helbet sînema û karekî serkeftî bi guman di hemî welatên cîhanê de me hem şaşa de dibînîn. Piraniya dramayê biyanî şaşê televizyona berê xelkekî pitir yê da keftiye sînema karê biyanî. Bes vêre pirsiyara min ew e, boçi heta nûke sînema kurdî pêş nekeftiye? Eger çi ne dema çi ye ku dema ekter tête ser de pêşanan kiriye û karekî rolê xwe dibînîtin, boçi heta nûke rolê xwe nedîtiye? Ev e eger çi ne? Eger ji hindê ye ku bo êk û du nebêt, eger em bên berevkê bicin perdekî di nav me di navbera Belê, ew êk kak Abdullah ya duwê. Belê, ya duwê helbet sînema eflama. Gelek eflama em dibînin yanî eflameke bijîn neyê bi ser astê sînaryeka ciwan a. Gelek eflama em dibînîn sîn tê de xwendin tê de sîn tê bijîn eflamê tê de xwendin çimku me çi filman de neyê tê sîn tê de xwendin. Çimku ew diçû eflameke. Pirsiyara min a sêyê dirustkirina eflama barê zaroka de tundûtîjî bû jî tê de karînan di nava van sînema û van eflama de. Belê, tu dibînî tund karînana tundûtîjiyê di nava filmên sînemayî de. Eflomekî biçîk in yanî dayman em dibînin tundûtîjî tê de karînan. Ev eş nabê dehan dere ku miletê me pitir miletekî tundûtîj beramber zarokê xwe bû. Belê. Bibore dişit mînakekê dete me kîjan film? Belê. Te filmek wisa dîtiye kak Ebdullah ku tundûtîjî wisa hatiye bi karînan tê de taybet di vê vîstevala sêyê de? Ne di vî sevala dûrkê de, belkû gelek eflamê me de me dîtiye tundûtîjî hatiye karînan, zarok hatiye qutan û êşandin û derbiderkirin ke wek çîrokek kurdî te Bîte ew jî yek ji karên pêşkeftina sînemayê bû xwe gelek cawaz. Belê, memnûnê te me kak Ebdullah. Mamosta, kak Idrîs bêjîtin boçî rolê ragihandinê yekê me taybet. Ez bila ji pisyara vê dimakê dest bikim çimkî ez jî wa pisyarê di kak Idrîsî ji bîr nakim. Belê, dirist e, dirist e. Bo kak Ebdullah bibore ez ne nînerê her çêkirina filmekî me li Kurdistanê û li ewê. Ne filmên tundûtîj belkî filmên gelek bêmistewa jî têne çêkirin. Me çi reqabe nîne. Mefrûz e li wî re reqabe dewrê xwe bibîn teve ev car çi layanên hunerî ne, çi layanên hikûmî ne, çi sendîka ne ez wê nizanim. Divêt qanûn bête çêkirin û ev qanûne min berî nûke got ka çawa mesela filma û bazar û ka çawaniya dîtina bînerê me bo Filma prosesek heye, bo vê jî prosesek heye ku rê bête girtin wa Bes mamosta yanî gelek filmên pêşkeftî yên biyanî jî de em bînîn yanî tundûtîjî hey çimku ev e wekî gotî film wisa dixwazît yanî kesaneke xeletiya kiriyan heta dîmayê dibîtin wê gavê derhêneriyê gotî dê wekî û dixwazî te hindê û filmên herî pêşkeftî ne jî. Yanî yanî ez vê dibêjim min heq nîne ez ser vê şaşê bêjim ku divê sînemakar wan filma hosa çêke nan hosa çê her kesekî azad e eger tu bêye fîstevala Duhokê de tu dê bi sedan filma bînî belkî her filmek tameke û her filmek coreke û her yekî bi staylekî yê çêkirî û her yekî bi şêwazekî yê murtehe ku filmê xwe çêke te ve ev hemû rewa ye belê vedigerî te ve wexta em rexnê li wê dîn pêdiviya me seqafeta sînemayî hebîtin. Em zanin ew filmê dijî netewa me bît, ew filmê dijî reftara zarokên me bît, ew filmê ku eger hat û tund û tîjî bibîte egerekî hindê ku berê zarokê me berev tiştên xirab bete ve, em hemî dijî wê ne. Ez ê mînakeka biçîk bo kekê Ebdullah bijim sala 2006 em çûyne Berlînale xelatek da filmê me yê kurdî ser ser aştiyê xelat da me. Yanî cihê şanaziyê bû bo me ku di nava wê zirrevîstevalê de filmê û Nêrgiz Bişkivîn wergirte ve ku Ev filme behsa aştiyê dikete ve, şirovekirina vî filmê behsa aştiyê dikete ve ku me Kurda bo tarîxê xelatekê ew jî xelatê Amnesty International bo meselên em bêjin ji ji rêkxirawa lêbûrina nêvdewletî bo meselên. Aştiyê daye me. Vêca belkî gelek film sîkê dê neçîn ez xwe nabînim bi rastî û ez nizanim jî û def min e haletekê sihî ye jî bes ez neşêm bijme kesê filma çêke an bijme kesekê filma çêneke. Yan tu notîjê pê tê de kar neke. Belê ez neşêm wê çendê bijim. Bo bibore pisyara kak Îdrîs. Pisyara bi her de kak Ebdulahî xilas kên. Bîştin boçî sînema kurdî pêş nekeftiye. Eger çi ne? Tu dibînî em ê kîj qonaxê de ye? Belê bibore ewî mînakek got. Ew zincîre televizyon nabîte sînema. Sînema tiştekî cuda ye, zincîre televizyon tiştekî cuda ye. Tiştekî cuda ye, jêk ferq in, belê. Belê, wexta. Drama ye ev e. Min ev e got. Yanî mesele wexta tu bê salane te sînemakar hebin. Ez ê nimûneka biçîk bo kak Ebdullah bêjim dîsa. Wek karmendekî heyî li vê televizonê navî Hekar Ebdulqadir e. A ev rûke yê li Îtalyayê beşdar e di vîstevalekê de wek ku filmê wî dîkomênt. A ev e pêşkeftin an ev e paşkeftin e. Ev rûke te vîstevaleka yê dûkê de 44 filmên kurdî de beşdar in. Nêzîkî sîh filma pêşbirkê dikin herêk beşê xwe de bo xelatî. Ev e pêşkeftin an ev e paşkeftin e. Xelkekê biyanî dadwer e. Pitir, ji ku ez bijim du an sê kurd dadwer in, 15 dadwer in. Sê lijne ne. Ser sê cûrit filmayê dirawestiyayî neve, wexta ew tên berê xwe de ne, ev e hemî pêşkeftin e. Ez nabînim paşkeftin e. Ez hingî dibînim paşkeftin e ku eke me vîstavaleka kurdî li vêrê kir, me jimara filmên kurdî sifir bû. Me çi nebû. Û bawer bike ez çime pêş kurte filmên ewropî û ecnebî international tême pêş kurtefilmên me yên kurdî, ez ê kurtefilma taybet bêjim, ez astekê weko ez ka çawa di sînemayê Zor can e herêk Belê ez astekê gelekê bilind dibînim. Ez dibînim bo paşerojê eger ser vî astî biçîte ber sînema kurdî dê gelek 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 rêk û pêk astekê ku riyê me bi şêweyekê gelekê ciwan û ne tenê vê parçê. Bawer bike Bakur, bawer bike Rojhelat, Zêdebarî, Duhok, Silêmaniyê Hewlêr hemî pêk ve ez bînim astekê pêşkeftinê de sal bo sal jî baştirê pêş. Zor can. Em dê têlefoneka dijî wergirîn û vegerîne ve. Heşta pisyarên me jî gelekên wan. Belê. Evîn êvar baş. Êvara te baştir. Çawanî baş î bira? Memnûnê te me zor zor spas. Kerem ke Evîn xan. Memnûn ez xweşhal bûm pişikdar bûm xêrhatina mêvanê te jî dikim. Memnûnê te yne. Rastî sebaret babet û pisyarê min hîç pisyar nîne bes min diviya Ez rêka Bahdînan Stat, ez destxweşiyê li hemû sînemakarê Kurdistanê dikim, li her çar parçeyê Kurdistanê, taybetî Başûrê Kurdistanê û parêzgeha Dihokê. Rastî ême Kurd diyar în kada xwe eme çend salê çendê bûn, çend paşketî bûn mana li her buwarekî bî ne sînemakariyê, li huneriyê, li sînemayê, li her babetekî bî heta kêmtirîn tiştek em di astekî kêm de bûn. Belê em dibînin 2013, 14, 15 ta evê lehzê Kurd çend pêşketiye li dinyayê, li cîhanê hate nasandin. Taybetî li vir sînemakariyê li Duhokê, Festîvala Duhokê. Festîvala Duhokê geleka berçav bû li cîhanê. Çend wênerê cîhanê pişikdar bûn gel Festîvala Duhokê. Ez bi xwe derdekî dibînim Kurd gelekî pêşketî. Înşallah ji pêştir kevîtin. Em wextê salê çendê wekî Sedam Husên li ser hukmî. Kurd ne diwêra bi xwe navê Kurdekî li ser taqekî binivîsî, binivîsî Kurdistan. Yan navê hunermendekî binivîsî bi Kurdî. Yan hunermendekî neşiya navê xwe stranekî ji Kurdistanê bêjîtin. Taze em xweşhaliya ve bila xelk rexnê nebînî. Wellahî festîval geleka pêşketî, huneriya pêşketî, xwendina pêşketî, pêşmergê qaremanê ser sinûra Memnûnê te yîne Evîn, bo çûna te gihişt ser ser û ser çava. Memnûnê cenabê te yîne. Mamosta Kak Idrîsî behsê hindî diketin rolê ragihandinê bêjtin di vê vîstevalê de berî encamdana vîstevalê. Bêjtin neşiyaya ragihandinê neşiyaya xelkekî agahdar ket ku dê vîstevalê te kirin. Tenanet bêjîtin boçî hîn neşiyayîne xwe rêveberê geşt û guzariya Dihokê jî agahdar kin ku dê tiştekî wisa vîstevaleke wisa nêvdewletiya mezin dê li bajêrê me hête encamdan. Tu zanî du core ragihandin me hebûn kekê. Wexta destpêkê de ragihandina Facebookê me hebû, malperek me yê heyî sabit e ve berî çar sal e. Ez wê gunehê têxime ez tehmîlan eger ez kurê bajêrekî bim çi ez karmend bim çi ez pêşkêşkar bim çi ez sînemakar bim çi ez endazyar bim eger min bivêt ez bizanim ku tiştekî di bajêrê min de tête rîdan ez dê car û bare seh keme wî malperî ku gelekî bi sanahî ye Dihok IFF dot com di lê de te ve di bere xwe de tê ku programê tê de salane kî li vêrê bûye mêvan me çi kiriye me çi nekiriye ev e hemû berî vîstevalê hate kirin. Piştî vîstevalê me çendîn lan hebûyne ve ku wexta di germe germa vîstevalê de yek ji wa televîzyona Badînan sat bûye. Rûdaw bûye, Televîzyona Kurdistan bûye, Zagros bûye, NRT bûye, radyo bûyne. Me dergehê hemiya quta me du press konferans kirin. Va her du press konferansa de êk berî ku çend rojeka festival bête encam dan, yek jî berî hingê heyvekê heyvek û tişteka me press konferansê kirî. Piştî wê wexta bûye nêzîkbûna festivalê me karta dawetnameyê bo hemî layana firê kiriye. Ev car renge ya ew tiştê hatiye gotin min em nizanim ka kîrê hatiye gotin ku pê agedar nebûyne kedbîte tu wê fetrê de. Ez we dibêjim di navbera ku me ragihandina xwe bi şêweyekê giştî kiriye be û di navbera ku em dawê bo hinek layana firê keyne be. Tebîetê festivala vî şeklî ye yek du ez heybetî dimîn me ve wexta malperrê me nêzîkî 50,000 kesa lay kiriye çi Duhokê de çi seranserî dinyayê wexta ev sale de pitirî pitiriya televizyona festivalê ve mijîl bûn ev sale de xwe me geleka baş bû ev sale de ez çêm bijme te di xîlalî heyvekê de nêzîkî 70-80 raporta li hemî televizyonên Kurdî li ser festivalê hatine berçavkirin ê wexta biraderek bê xirê bêjît me hay jî nîne an ez agedar nekirî me em nizanim dê bi çi münasebeyê ku du agedar keyne be. Pêtiviye ew sîstemê serî de wexta ez bêm min televizyonek hebît ev zanim wezîfa min çiye televizyonê de. Wexta min mîlefê em bêjin geşt û gozarê bikene destê min de divêt ev zanim geşt û gozar ka çiye ne tenê hatina xelkê ya bo bajêrekî. Wexta mîlefê seqafê kene destê min de divêt ev zanim seqafet çiye. Zor. Tenê ez bêjim spas. Mamosta me peywendiyê te bila bine dîmahîk peywendî çinku me gelek dem nema. Belê. Kak Newrûz êvar baş. Newrûz êvar baş. Alo, selam aleykum mamosta Aleykum selam serçavên min kerem ke. Gelek spas belê pêşiya tiştek ez destxweşî li bernameyê te dikem serkeftî bî inşallah. Memnûnê te me zor zor spas. Mêvanê te jî dikem. Zor spas. Belê mamosta dûr hevala rastî bûne te gotin. Belê. Destxweşî li we dikem serkeftî bin inşallah. Memnûnê te me. Belê mamosta min jî ez dikem çimê bo te. Belê. Elva qet mesela Tirkî İranî yê ecnebî gelekin ne eger ev alo. Belê belê me haj te ye kerem ke berdewam. Eger ev mende vêt bo filma mesela tercüman ken. Mesrafa ku mezin pê mana mamosta. Ekîd. Boş eger ev xwe filmi çi nav dîmenê Kurdistan de cihê kuş ev me xweştina evin û boştir jî min alemek yani me me bîn em me alemekê bînin. Belê her ev hebû kak Newrûz. Min ev bîn dibara sê bara Memnûnê te me. Memnûnê te me. Kak Hesen êvar baş. Kak Hesen êvar baş. Nizanim kak Hesenê dîre haşim dengê me yîne ev cara duwê jî peywendî gel me dike. Kak Hesen te haş me heye? Belê kak Hesen lêborînê ji te dixwazim nizam te ageh li dengê me nebû ez nizanim çi bû. Mamosta her kak İdrîs bû bêjîtin sînema Dihûkê ev festivala vê gavê li Dihûkê hatiye kirin. Behsê mezlûmiyeta Kurda diketin yan em bêjîn ew tawanê ku bi serê Kurda hatîn behsê hindê diketin yan jî dergehekî rizqî ye ku pare pê bête wergirtin û me'lûmet pê bête wergirtin em bêjîn çi maddî û me'newî xwe lê zengîn bikene be. Min hes kir gelek ev hevala hat baş nêzîk ve nav festivalê de êk dawî bi xwe nerxandina filma kiriba ka bi dîtina wî ew filmê hatîne vê festivalê de behsa çi dikin ji layekî. Ji layekî dîtir de ez vê dibêjim bo nêzîkî şeş meha ye hemî karmendên me ku hindek du mehe hatîn hindek heyveke hindek eve sê heyve hindek eve şeş heyve êdî tu van 100 mirovan nêzîkî 100 mirova 150 mirovan heke ez ê xelet nebim tu dabeş keve hemî xwebexşit hatîne be. Mamostayê kuliyê me ye hey, müdîrê daîrê me ye hey. Ku ev hemî karmendên roşenbîrî ne û gelek heval me tên ji Ewropa hatîn belkî ne karmendên roşenbîrî ne. Me gelek biraderê tên karmendên vê Kurd vê badînan satê ne hatîn gel me da kar dikene. Kî ji va çi wergirî te be. Her kesek ji me biçît xwe çi karekê dî biket di gelek gelek baştir bît. Çikî karê min 24 saet in. Çawa? Xwe tu çiya mala xwe jî tu neye tu neyê mirtahî. Saet sê şevê telefona te ke ji metarê dibêjim mêvanekê te hat, telefon dê bo te yê te kirin. Vê tu wî ser rast ke eve. Heta saet 12 şevê jî vêt em karê xwe vebî. Me hinde biraderê tên karê teknîkê dikin 24 saet jî têra wan nakin. Yani ne şev ne roj na nivin. Heta çawa va filma hem ya fehs ken û çawa quality wê dirist ken û. Em çi beramber wê deynin? Bawer bike, bawer bike em tenê nan xwarina we rojaneyê deynê. Bes wexta tu behsa vî wezî dike ev e, wexta em bêjîn pêşmergeyek li berokên şerî bîtin û em bin sîbera wî de vê fîstevalê bikeyn divêt em jî bîne pêşmerge. Ema bo qeziya para ez dibêjim bawer bike, bawer bike keş me çi pare wernegirtîne. Tenê ku em karmendet roşenbîrî ne, wekî her mozifekê dî heyvane sê heyva careke ratibê têt em jî sê heyva carekê çi ratibê xwe werdigirîne. Zor can. Mamosta dîma hek pisyara peywendiya kak Newroz e bêjtin ew mesrefê li dublajê tête kirin va muselselên biyanî tête kirin boçî ew mesrefe li filmana hête kirin li sînemayê nahête kirin kesanên derhêner yan em bêjîn çîroknivês û heta dîmayê vî karî encam dan aya me çîrok nînin me ew nînin yên filmî çêdiket heta dîmayê ve min lê zêde kir. Belê wala dengê min jî digel dengê wî ez memnûnê kak Newrozî me ku ew jî vê dibijîte ve her çend e ku mesela dublajî û vana pitir televizyon vê karî dike ve ne karê me ye bes ba em jî şên vê bêjîn ku belê rast e ya duwê jî cihê daxê ye ku televizyonê me hemî çav lê ku du dikene ve hemî çav lê kirine televizyonek dê çî di miselseleka korî înî de Wî jî ev e ve jiyana kurdî ya wisa bî çav lê Bêguman bêguman ev e astê ev ev her çende bibore kekê bilbil ev e munaqişeyeka dî ye ev e astê rewşenbîriya ragihandin û seqafeta me ye. Yanî wexta tu bibînî hemî programê televizyona ji tiyek bin. Wexta tu dibînî êk diçît miselseleka tirkî înît êkê dî jî diçît êka tirkî înît. Êk diçît ya yabanî înît ê dî jî diçît yabanî înît. Yanî me me tenê çavlêkirina heyî. Em qet nebûyîne xudanê dixwe me jî yekê wekî vî biraderî ku got ez destxweşiyê lê dikem bi boçona min jî eger hat û televizyonek destê min da bû ew parê min da dibila ca ez a deme çar kurte filma da deme şeş dîkoment filma bila di kurdî ban û di kurdewarî ban gelek da wijdana min jî rehet bîtin da tiştekî baştir jî deme bînerên xwe. Zor can. Mamosta, me li destpêkê û heta vê gavê gelek behsê wê çendê kir ku her êk dê karê xwe ketin, pêşmergeh dê karê xwe ketin û zor can e. Nama me jî ew e di vê vîstevalê de em gihîne li hemî layena dujmin û nehez û hezê mirovî ku ev e ez im û ez ê sax im û ez ê xwe ser pêt xwe girim. Bes ji ev e li rexekê karekî gelekî pîroz e. Hewe çend di vê vîstevalê de kar kiriye ku hizra kurdî, hizra takê kurd bête saxkirin hem ber hebûna vîstevala hem ber hebûna filmên sînemayê ku em wekî hemî welatên pêşkeftî bizanîn sînema nasnama gelî ye. Sînema ew e ku dê nama vî welatî bo welatên cîhanê nîşan didin ne tenê endazyarek e, ne tenê nojdarek e, ne tenê pêşmergeyek e. Em hemî di gelêk dê şên vî karî keyn û belku ez bera hêka te jî. Xoşbextane her ji êkemîn vîsteval û ji têsta vîstevalê ku Duhok Berlîn bû heta nûke siyaseta me geleka ron û aşkera ye ku em vîstevaleka rast e enternesyonal în belem yê bes yê pê rad bin hindek gencên netewekî ne ku navê wê netewê Kurdistan e ku heqê me yê şer'î ye û ev pisyara hîn dikin serê geleka yê pê hatiye êşandin min rêz diteyn ku ez navê wan netewe nebijme be ser televîzyonê bes cewab û bersiva me jî bo ev e boye ku di hunerî de di kulturî de di sînemayê de heqê min e ne ez siyasetê dikem tu bêjî em di federaliyetê de me te an konfederaliyetê de me te tu neşê ez zimanê min kerekê bike netewekê dî kerekî bom pêlî ku netew Zimanê min, hizra min, vîstevala min, vîstevaleka kurdî ye, heqê min û vê dîrokê serê ku du heyî, wexta em dikeyn jî em li dîv nasnama xwe ya netewetî de bigerên heqê me yê şer'î ye. Wexta em bêjîn Helebce bi serê me hatî heqê me yê şer'î ye çimkî me rastiyê digotîn. Wexta em bêjîn gelek bûyerê di jiyanê de em ê dibûyne pêşmerge û çûyne serê çiya û xedra li me hatiye kirin heqê me yê şer'î ye. Wexta em bêjîn gelek cara pêl mafê me yê hatiye danan nehêla em zimanê xwe baxivîn Ev hemî rastî ne. Me çi cara tiştê nerast negotiye. Welê ew rastiyê ku hemî dinyayê hay jê ne, ev rûke çand sekê gelekê mezin e di va vîstevala de em bînine ziman. Ji ber wê jî em dibêjin ev rûke balyozên 42 welata hatîne Duhokê de, li vê Duhokê, vê lehzê di gel me de dijîn, vê vîstevalê de her kesek ji we biçît nînerê welatê xwe ye. Her kesek ji we biçît Qayî, dê deha, dê bîsta, dê 50 mirov wa bînî di behsa vîstevala Duhokê bo te boyê te kirin. Heta nûke medya dinyayê tiştê ez pê dihesiyê me ve. Ku li Şerqil Ewsat bigire, li gelek malperên Ewropî bigire, gelek rojnamenivîs hatine vêrê û çûne vet xîlalî van rojê çûyî de hemî ev pisyare dikire ve. Aya we Kurda dibêt hîn çi bêjin, di vî helomercî de hin vê vîstevalê dike neke di xweşiyê de bîtîn dê çike. Bi rastî. Fîstîvaleka pirî menaya bi va mesela. Bi rastî fîstîvaleke ku em çêm vê çendê bersiva hemî dinyayê bidey nebe bijinê belê heger hîn bala xweş me vekin, heger hîn me dagîr nekin, heger hîn me parçe parçe nekin, heger hîn me jêk jêk nekin, em jî dizanîn derheqê qîmeta jiyanê de derkevîn û bersiva jiyanê bidey. Mamosta em dê va tişta hemiya bêjîn, bes kî dê bo me veguhêzît bo cîhanê? Erê nînerên va welata yên 50 yan 100 welata têra hindê hene ku ev peyvên cenabê te gotî veguhêzin. Min divê divêrê bêjim. Ragihandina biyanî çend rol hebûye ku rojanên vê fîstîvalê, filmên vê fîstîvalê veguhêzî te ve bo welatên xwe yan bo her welatekî dî ku bêjtin ev tişte li nava Kurda li bajêrekê bi navê Dihûk tête encam dan. Ji bilî ragihandina me. Belê, ez wê rojê min gel hevalat axifte ve ku ez bawerim televizyona Rûdaw eger ez ê xelet nebim wana bi textiyeka teqrîben 12 saetî ya berdewama heye ya fîstîvalê ku ên ram ramalîna fîstîvalê dikene ve gel war jî bes ya taybet ya Rûdaw wan rojane ez bawer dikim bû 24 kenal neker ez ê xelet nebim ku kenalên dinyayê ne ku her kesekî bivêt ew madde babetê tête çêkirin ku ew weşînin li dev xwe her wextê wana bivêtin. Ber ku babetekî gelekê germ e. Bes bi rastî ez nizanim ka kenalên dinyayê çawa vediguhêzin û aya çenda veguhast. Bes ev tişte gelekê dilxweşker bû ku cara yekemîn e di fîstîvala Duhokê de bête encamdan ku proseseka ragihandinê ya hê mişnî ev e zanî ku wekî çawa bêjin eger hat û televîzyonek hez ket tiştek li Yemenê veguhêste ve an welatekî dî veguhêste ve Şêtim rêka vê jimarê. Belê rêka vê jimarê an filan nînerê televizyona wa an karmendê wa di bo vî kenalî veguhêzît. Tiştekî hosayê hatiye kirin ku xweşbextane em dizanîn gelek welata yê daxwaz kiriye ve raport û rîportaj û data hebin ser vê fîstîvalê ez bawer dikim ew yek ji dergeha ye ku di dinya zanîtin ev rike çi tête rîdan vêrê. Mamosta Dihûk çend ya hejî bû em vê peyvê bêjîn ku fîstîval li Dihûkê bête kirin. Em çend bêjîn ev heqê min e. Heqê bajêrê Dihûkê ye ku fîstîval li dev min bît. Salane. Salane jî nebîtin wekî em bijîn ku par nebû dem bû demî min tiştekî hosa hebîtin navê Dihûkê. Tu dibînî ev e mexdûriyeke li Dihûkê hête kirin lewa me jî ev e bi destê xwe veget bila her çi nebît fîstîval bû me bît çenku gelek navên dî dane bajêrên dî em navê kesê nayînîn herêkê navek bi xwe dîtiye. Dihûkê jî tu bijî ev nave lê bête danan ev e êk ji pêngava bîtin. Ji êk ji heqê me bîtin. Ez bijîm tu jî baştirî min zanî yek ji bajarên here êtîm herêma Kurdistanê de Dihûk e. Belê. Ji hemî rûyekî Ez min diya ji te gulê bim. Belê. Bi rastî jî wisa ye ew par û budcê ji Wezareta Roşenbîrî berî nûke ya berî nûke ku hatiye terxankirin çar beramber êk bûye. Eger çar berhemê bajêrên dî hatibine birêvebirin êkê Dihûkê ka hatiye birêvebirin. Ya duwê gotineka Kurda heye geleka xweş e bijîtin ev e meydan û ev e gez kate te çi pê çêt bîtin bike ev e van bajêr re hemiya fîstîval kirin. Hemiya berî me 10 sala kirin û 5 sala kirin 6 sala kirin û her bajêrekên de cara welê tat em çûnê fîstîval fîstîvalê de bû hêşta tu ji vê xilas nebûyî rengekê dî fîstîvala dikire ve. Bes kîj fîstîval şiya xwe bigehîn te wî astî êdî heqê wa ye min rêza hey. Hindek fîstîval belkî ser prensîp zanistî ne tatine birêvebirin ter. Hindek fîstîvala da çi hêşta ew filmê berî 10 sala 12 sala hatine çêkirin her ew dubare kirin. Hindek fîstîvala da çi min rêza hey tenê cihê pare xwarinê bû nîvro êvarî bi cemaetê bena met'emê ew tatin met'ema zat xwarin pitir bûn şiwa ew tatine tola bes hekene filma. Me ev dîtine hebû wexta me berê xwe dayê ez nimûneka biçîk bû deynim paytextê Fransayê Parîs e. Welê masterîn fîstîvala sînemayê li Kanê tête kirin. Kan bajêrekî biçîkê Fransa ye. Bo wê jî ez ne digel wê dîtinê me. Kesê destê zalama negirtiye. Bila kirban kirin pareyê tey, îmkaniyatê tey û em dê palpişt bîn. Bo her tiştekî wisa bête kirin. Welê min dîsa got alternatîfekê baş bidene me. Bes hindî wisa bîtin, hindî me hêz û şiyan tê de hebî. Em wê sozê deyn ku belkî ev sale jî me komeka hevala îdara vê fîstîvalê kir û me birêve bireve û xweşbextane em heta nûkeyê digeheştîn ku sibayî jî mêvanet me û sînemakaret me razî bin û du mehek bête ve. Bo salin da têt em hewl deyne ve ku em kadira çêkin. Em hewl deyne ve ku ji Dihûkê ku kurê me yê vê deverê bîtin, bişêtin di nav fîstîvalê de xwe bibînin û îdare bike. Çimkî bi rastî karê min xwe ez ê ji wa kesa me ez biçim filma çêkim. Zor can. Êdî bajarên dîtir jî ez hêvîdar im mînaka Dihûkê bigirin. Me Riha teqebilê hebû. Me bira biçîk û bira gewreyî şêk û du qebîl dikire ve her kesekê tiştek bû ku mesleheta festivala me ya kirî ez bawer dikim bibore ez di bez vê rexnê li bajêrê dî girme ve kes kesê qebîl naketin. Zor. Mamosta, erê li Dihokê tenê festival bes e salekê de bête kirin ku xizmeta sînemayê bête kirin yan jî vêtin hindek çalakên diyên sînemayî hebin ku salane bête kirin ku piştevan bin bûyên wekî cenabê te û gelekên dijî dost û heval û birader e ku berdewam bin ser vî karê pîroz bi wekî bişên em jî wekî hemî welata lê bên ku ev peywendiye jî hemî ew bûn xweziya hindê bû ku em jî ji pêşkeftiya hesêb bîn. Belê, xwezî. Xwezî ku gelek tiştên dîtir bêne kirin, palpişt bin bo vê festivalê û ev festivale bibîte sedem û egera wê çendê êdî kompanya çêbibin, êdî mirovên dewlemend bêne di meydanê de. Gelek cara xeletê digehin, wexta em bijîn mirovên dewlemend bên sponseriya filma bikene ve ne mena wê ew di para de nû diçin. Eger filmê baş bît, film firoşê bikete ve ew di deh beramber parê xwe pareyê wergirîtin. Bes ka ew bawerî bête çêkirin. Dîsan ew xîşka hêja ew wê gavkayî telefon kiriye ve ku bi spasî ve ez bêjim belê rast e berî 24 25 sal e di va kolanka de me neçiya em kamîrayeka fotoyê destê xwe de bibîne ve. Ev rûke kolank di bajêrên Duhokê hemî dibûyne location bo filma. Ev rûke xwezayê Duhokê, çiyayên Duhokê, dewrûberê Duhokê her ji Zaxo, ji Amêdiyê, ji Akrê yê dibûyne cihê wê çendê ku filmên navdar tê de hatîne çêkirin. Êdî pêtiviye em hemî xwe ê ku du bikeyne xudan. Pêtiviye em xwe piçekê mandî keyne ve. Sihra vê sînemayê, giringiya vê sînemayê dibîte egerê pêşkeftina me, dibîte egerê êgirtina me, dibîte egerê ku em bişên dengê xwe, rengê xwe, çîrokên xwe, ew tiştê di dîrokê de bi serê me hatî hemiyê em bişên nîşa hemî dinyayê bidene ve û ez hêvîdar im her kesekê cihê xwe de pê çêbîtin, xizmetkarê ne sînemayê bi tenê. Ax û welata xwe bît, ax û welatê xwe bîte ve bila xweşe jî hindê bîte ve. Mamosta dê gelek pisyarat êk wexta te kem dem jî gelekî kurt e. Boçî belgê mêwê ew êk û çi dibîte xelat bo va filma ew jî du boçî Yelmaz Guney jî bi tenê xelatek me heye em dê deyne em bêjîn filmekî. Bele ez ê ji dimayî pisyara te ew bersivê de me ve ku belgê mêwê yê bo xelat ku ev sala de me 14 xelat heyn dabeşkirine ser filmên Kurdî filmên international baştirîn film me hey bû kurte filma baştirîn dîkoment me hey û mijarê me ev sala yê dîkomenta ev bû sînemakarên Kurd di nav şerî de ku hemî girêdayî şerê Daîş û şerê Kobanê û ev şerê dewrûber çêbûyne ve me nêzîkî 10 Dîkoment an belgefilm me yê ku di êk ji wan xelatekî wergirî. Filmê Kurdî me yê hey ku baştirîn film me yê hey, baştirîn derhênan me yê hey, baştirîn ekterê kur, baştirîn ekterê keç. Dîsa jî bo beşê internasyonalê heman şêweyê hey. Dîsa xelatê me şêwê belgê mêwê ye, belê weko takê wê jî yê pê de hatiye xwarê. Dê sibahî êne belavkirin ev 14 xelat e. Xelatê Yalmaz Guney jî ew teqdîr û rêzgirtin e bo hunermendê Kurdê mezin Yalmaz Guney ku em bişên derheqa wî de ku xelatekî bideyn ew xelat bo filmekê em bêjîn ku bîte baştirîn film ew baştirîn film em kesekê wekî Yalmaz teqdîra wekî bêjin cihûdê tu bikeyne ve ku em wî bavê sînema Kurdî tniyasîne ve bi navê wî tiştek biçîte nav çi beşê internasyonal bî çi beşê Kurdî bî te ve ku ew xelat bête wergirtin. Êdî em hêvîdarîn her çend 14 xelatin dê belkî dilê hindeka mînî sibahî bes em hemiya dibînîn şayînî xelatî bûn ku di vê festivalê de bûn û me rêz û hurmet bi wan kesayê tên ku hatîne di vê festivalê de her çi filmekê biçîk hebît yan filmekê mezin hebît an xelatî wergirît an wernegirît derfin xwe hemiya ew xelat bir ku bi spasî ve ew jî bûne beşek ji dîroka festivala Duhokê. Mamostayê min heger te peyveka dîmayî ke bî tu şêkerim kî. Min spas û êvara baş bît ez hêvîdarim me şiya bît em bersiva pisyarê te bideyne em hêvîdarî em mêvanê sivik bît her malekê de û ez hêvî dikem ve em vî destkeftê ku bi navê Duhok International Film Festival take tiştê ku serê me pê beriz bît û em di nav dinyayê de û di nav herêma xwe de em hemî parêzîn û pêş bibin. Mamosta Mesûd zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferaziye. Spas zor spas. Belê bînerên hêja xoştêwî vê çendê em geştine dîmayêka xeleka evrûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şem bijek xizmeta hewên parêzkên tam û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Xwe direve.